Di sêrî de dîsa yani em pir êşîne. Navê me Bêrîvan e. Xwîşka şehîd Ciyan e. Te dît va rewşê dawî de di çi encamê em gihîştinê. Te dît tenê dijminê me ne bes e, tenê Kurd jî em orta îxanetê li hev dikin. Wek duh me 20 no li hevala Qetebê dîsa gerîlarê azadiyê şehîd êxistine û gelek li we jî birîndar jî kirine. Yanê di vir de em dibên êdî bes e. Em wek malbetê şehîda yanê em bi rastî em şermezar dikin. Dengê vê miletê me Kurd li vê îxanetê dengê we qet dernakevê. Êdî milet nabê bes e ji we re. Mala Berezanî êdî heta vir bes e ji we re. We çi dikir we kir. Dema miletê me Şengalê bi hezara koçber bûn. Ma wê çaxnê nikanî xwedî li miletê me Şengalê derketana. Te dî bi hezara jin, zarok, kal, pîr koçber bûn û li hemberî DAIŞ bi hovene êrîşî jinê me kirin, jinê me talan kirin. Te dî bazar li ser jina çêbîn, qetil am li malbetê Êzîdî hatin çêkirin. Tenê di mî ew heval me Berfîn wê demê me televîzyon temaşe dikir, tenê bi pêşmerge re digotin ku da vî miletî sîvîl dêlin û ku da derin, tenê pêşmerge digotin me re emir we nehatî em vedikişin. Çawa tu vedikişê tu miletekî êrîş ber êrîşekî wehşiyet dêlê, çima tu naka dibê destekê dijminê Tirk, em zatin zanin Tirk çi pêlana dike û çi êrîşî dike li ser gerîlla. Te dît ava şîn zap 5 mehan heye bi çi êrişîn hovanê û heya gazê kîmyewî te dît pêk tînê û di vir de qedexe ye. Te dît dewletê mirovê her tim dibe em mirovê însan em diparêzin di vir de jî dengê xwe nakin. Demek e em Kurd bîne ew em li DAIŞ'a em xerabtir bîne nizam heqê ew kurmanca vê terîqetê êkê bi me din. Te dît di DAIŞ dema êrîşî Iraqê kirî û Sûriyê kirî kes li êrîşê wa xwedî lê derneke. Tenê şervanê me YPG, YPC tenê xwedî lê derkev û milet parastin. Te dî wek xuya dihat ne tenê kurmanc li qetil am xelas kirin. Çiqa însanê Sûrî hebîn, Ereb bîn, Çerkes, Tirkman, Mesîh yanê ez çiqa bêjim ez nikanim mirovê cîhanî ê di hundirî Sûriyê de dieyşî yanê YPC û YPG bi erkê xwe re bîn, bi erkê însaniyetiyê re bîn ku em însan in, em ê li xwedî li însaniyetiyê derkevin. Êdî ez dibêm bes e li miletê me wek malbetê Barazanî ez pir şermezar dikim. Tu kurd i, tu dibê ez kurd im, tu heqê kurd tu natê, tu birayê xwe qetil dikê, temê tu dilê xwe vedihesînê lê tu dilê dijmin tu vedihesînê. Tu ez şermezar dikim û ez te ne'let dikim û êdî ez feyk dikim ez bîm tu kurd i. Çawa tu nikanê piştgirîkê bi gerîla bigê ke me bi destekê dijmin. Tu nikanê daxanîkê bidê di ber va êrîşina te dî balafir herûj li ser te û qetil am di nav miletê me kurd de çêdibê tu dengê xwe nakê tema tu didibê destek. Tu hevalê me tu wek gerîla tu dibê destekê dijminê Tirk tu wa di şehîd dêxê te birîndar dikê û berî vê yimkên 8 me salek derbas bûye fermandar Tûlhildan hew jî qetil kir bi wehşiyet nego keça me Kurd e nego ev Kurd in e ez çawa xwîçkê birayê xwe qetil dikim ez ez çiqa bêjim belkî bi roja li ser vê îxanetê di hundirî di rojavata ji te dî mîtên naka dawî çêdibin sêxûra çêdikin te dî çiqa pêlan çêkirin dijminê me Tirk nekêştin encamekê û ne înşallah ê bi ser kevin.